We dît îro em bêhtir behsa penaber û koçberan dikin. Bi rastî gelekî girîng e ji ber ku we di raportê de dît hejmareke gelekî mezin ji xelkê me yê Sûriyê çi Ereb çi Kurd hemû koçberî derve bûne. Li stûdyo Husna Hesso çalakvana di warê koçberan de ku bi xwe xelka Serê Kaniyê lê li Bakurê Kurdistanê li Qiziltepeyê ji li Qoserê dimîne. Husna bi xêr hatî. Xêra Xwedê te wê spas. Ji Serê Kanî çend sal in li Bakur dimînî li Qiziltepe? Ji 2014 de. 2014 nêzîkî 8 sal. 8 sal. Gelek e. Tu li wir te di nava koçberan de kar kiriye? Belê. Baş derdê wan dizanî, mişkilê wan dizanî. Belê, yanî çar sala, çar salê talî gişî ez nav koçbera de bûm. Baş e. Hazir e niha pirsek hê di rojevê de ye, her kes ser munaqişe dike. Xelkê me yên ku li wê derê ne hazir in vegerin? Ez dibêjim ne hazir in. Yanî venagerin. Xelk heger vegerin jî metirsî ser wan heye. Vegerin wê vegerin kû de? Em bînin ser Kurda, Kurdê serê kaniyê mesela ez ez ê vegerim ku? Tu venagerî? Ez nikarim vegerim. Vegerî ku derê ne? Ez ê vegerim kû de? Em bînin ser Ereba Sûrî ê mesela ê ji Ğûta, ê ji Hema, ê ji Idlib. Ê ji Idlib jî yanî ê ku vegerin jî wê vegerin kampan. Ne hazir in. Ji ber çî dinê jî ne hazir in? Em dibêjin aramî hebe jî hinekî zarokê wan zarokê Sûrî ev deh sal li Tirkiyê derin dibistanê Tirkî. Bi zimanê Tirkî dixwînin. Gelek xwendekar di zanûngeyê Tirkî de dixwînin. Li wê de xelas kirine. Yanî ez dibêjim. Pêşeroja xwe li Tirkiyê dibînin êdî. Yanî pişta xwe dane Sûriyê û welatê xwe êdî zehmet e vegerin. Baş e, li wir rewşa wan çi ye? Yanî Yanî ji halê xwe memnûn in bi rastî? Rewş ana di wextê pandemî de, di wextê nexweşiyê de rewşa her kesî ne baş bû. Lê li wê de bi du ciya rewş heye rewşa Sûriya. Hinek jê xwe girtin li wê de ji xwe kar dikin. Em bivêjin metam vekirine, ofîs vekirine, dikan vekirine û Bûne xwedî kar? Bûne xwedî kar. Hinek jî derin di febrîqat kar dikin. Ya jî çi kar bi dest wan dikeve dikin. Edalet heye di mesela kar de. Yanî nayên îstîxlalkirin, nayên bikaranîn. Ev pir heye. Heye. Yanî pir heye. Mûçeyê ku Sûrî distînin ne wek ê Tirk. Kêm e. Kêmtir e. Ji ber wilo ez dibêm qey Sûrî bê kar tune ne. Her kes li wê de kar dike. Yanî ku mêr kar nebîne jin kar dike, zarok kar dikin. Heya ev ev pirsgirêka jî pir hebû me pir li ser kar kir. Zarokê 15 salî û 16 salî gelekî kar dikin. Di avdanê de jî kar dikin. Mesela bav tenê nikare avdanê bike. Zarok jî pêr dikin. Ji mecbûrî, ji neçarî yanî gelek zarok 14 salî, 15 salî nema derin dibistana. Yanî her kes li wê de bi awayekî ji xwe re kar dike. Lê bes ê ku ana di vê demê de bê kar mayî mamosteyên Sûrî ê ku bi UNICEFê re kar dikirin. Aha. Ewana UNICEF pere ser wan qut kiriye? Pere ser wan qut kiriye nêzîkî salekê. Baş e. Çawa bû rewşa wan? Nêzîka 12,000 mamoste bi UNICEFê re kar dikirin ji wexta ku çûne Tirkî. Ewilî ji xwe bê pere kar dikirin. Digotin bera zarokên me bê xwendin nemînin. Vê dawiyê mûçeyekî biçûk didan wan. Her çû hebkî zêde kirin lê vê dawiyê carekê di ser wan qut kirin ji ber ku dibistan kirin yek. Yanî zarokê Sûrî xistin nav zarokê Tirkî de û li dibistanê Tirkî giş bi cî bûn. Niha me dibistanên Erebî ê Sûrî tune ne? Na tune ne. Giş bi Tirkî ne. Aha. Giş bi zarokê Sûrî li Tirkiyê derin dibistanê Tirkî. Tirkî dixwînin? Serkeftî ne. Tirkî dixwînin? A. Çil kampan kamp hene li wê derê? Kamp kampek li Hatayê maye. Jê pê ve kamp giş hatin girtin. Berê li navç li Mêrdînê li Midyatê kampek hebû. Ew jî girtin di çend salê talî de. Xelk dixwestin wan ji kampa derxînin ji bo xelk îja bielimin xwe jiyan bikin bes pêwestiya wan bi kesî hebe û niha kamp tune ne. Baş e eger Koçberên me yên li wê derê kar nebînin, kar nekin. UN alîkariya wan dike? UN bi fermî alîkariya tu kesî nake. Ji ber ku Sûrî bi xwe li Tirkiyê ne penaber in. Di bin parastina demkî de ne. Ji ber vî awayî hew milyonek Sûrî tenê, nêzîka milyonekî em bivêjin, ji heyva sorî Tirkî hinek pere digirin. Ew jî tişkê gelkî biçûk e. Yanî her serê yekî ji malbatê 15 dolar e, 10 dolar e. Mehê. Borîn 10 dolar e. Ew jî şert û mercê yê giran e. Ji ber wilo em ana em qala sê milyon û heft zêdeyî sê milyon û 700,000 penaberên Sûrî dikin lê ji wana gişî milyonek tenê ev kerta heyva sor digire. Ew jî. Yanî mercê wan gelekî giran e. Yanî gerek dê û bav û sê heb zarok bin ya hinekî xwediyê pêwistiyên taybet hebin di malbatê de ya kal û pîr hebin. Yanî gerek ê ku karibin kar bikin kêm bi jimara wan di malbatê de her ku karibin. Husna ez ê pirseke din bikim. Sebeb çi ye dijmintiya li hemberî penaberên Sûrî yan jî koçberên Sûrî ji aliyê Tirkiyê ve yan ji aliyê Tirkan ve zêde bûye? Yanî ew Yan jî beşek ji Tirkan. Dijminantiya wan ne ji bo Sûriya tenê ye, ji bo koçbera geleka ye, ji ber ku di dema talî de ê ji Efxanistanê jî gelek hatin. Lê sedemên herî sereke dibêjin yanî wisa dibêjin di medyayê de dewleta Tirkî yanî welatiyên Tirkiyê ve dibêjin dewleta me me xwedî nake, mûçeya nadin me lê didin xelkê Sûrî, didin penaberan. Ama didin penaberan pere. Na ev tişt ne rast e. Tenê îmajek serî wan de çêbûye. Ne rast e. Ev tişt ji ber ku heyva sorî Tirkî tenê dide û jî dide milyonek însan û ew perana jî Yekîtiya Ewropayê dide. Yanî ev projeya cê dibêjin soy ew perê wê ji Yekîtiya Ewropayê tê. Ne dewleta fon ji Yekîtiya Ewropayê tê. Sedema din çi ye? Dibêjin kar ji ber me girtine. Dibê xelkê Sûrî li vê de hemû kar dikin em bê kar mane. Ev e jî sedema wê çi ye? Mecbûr in kar bikin, bi erzanî kar dikin. Xwediyê febrîqeyan jî dibê heya ku ez yekî Tirkî bivînim, bînim û sîgorta wî çêkim û ez mûçe gelekî bidemê ez ê hinekî Sûrî ji xwe re Erzan jî bidim. Erzan wê ji min re. Gelekî spas Husna Heso çalakvana di warê koçberan de mîvana wî zor zor spas. Ez jî gelekî spas dikim.